Cîranê bimeş bimeş ez qurbana çavê. Bismillahirrahmanirrahim. De li vê fehşatî û çapaliyê mêzên û guhdarî bikin. Li vê bêedebî bêheyayiyê guhdarî bikin. Vê cîranê bimeşe, heyrana wa çavê te yê reş e û gava mêrik bimirê sohbeta min û te yê xweş e. Ewqa însanê li wê salonê û bi milyona kesê ku lê guhdarî dikin. Mesela ev vîdeo 14,000 însan ecibandiye begem kiriye. Eşkere eşkere behsa pîreka bi mêr dike, jina bi mêr e, çav di berdiyê de, gotina li ser dibêje û ev jî jê re li çepika didin. Bi ser de jî pera didinê dibê were daweta me, pera didinê de. Behsa jinê bi mêr dike, yaw kesek namûs pozê zilamekî ji wa de nîne ku bê yaw tu vê resmen teşwîq dike ku hinek çav berdine jina me, jina me çav berdê yekî. Yanî vî tiştî normal dibîne. Yanî zilamek gava heş pîrekekê bike welo bi mêr jî bê karê hejê bike. Ew jinik welo bi mêr jî bê karê ji xeynî mêrê xwe hej yekî dî jî bike, çav berdê yekî dî pey mêrekî dî bikeve. Resmen reklama fehşatî û zina û çepaliyê dikin. Ka namûs ya? Miletê Kurd ne hal û bênamûs û deywûz bû. Ava li mekteba, ava sîstema layiqliqê û demokrasiyê, van dengbêj û stranbêj û hozan û hunermenda ku Allah Teala dibê a ji rê derketî ne ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin, ha însan elman dine bênamûsî û deywûziyê. Her hûn televizyona de nabînin bê çi malbat xira dibin. Mêrik dev jina xwe diqerê û pey jineke diye bi mêr dikeve. Çav li ber diyê de. Jina bi mêr dev ji mêrê xwe diqerê û pey yekî dî dikeve. Ê ha hemû di rûyê van dengbêj û stranbêja û van mekteba û dîzî fîlmî û rêze fîlmî û vê sîstemê de ye. Sîstem ji van re musadê dike. Ev zilam ê li wê derê resmen bênamûs in û deyyûz in. Gomalayek ji we re behsa helal û heramiyê dike, hûn har dibin hûn dîn dibin. Hûn êrişî wî dikin. Lê sanatçî şerqîcî tê behsa jinê wê bi mêr dike, behsa filan dever û bêvan devera wê dike, behsa çiçikê wê û singê wê û nizam çi bejn û bala wê û çavê wê û lêvê wê dike, sing û berê wê dike û hûn jê re li çepika didin û hûn jê re Şabaşa û pera jî hûn dinê de. A îdî hûnê bê pey re çima ev bela îdî têne serê me. Ev hê ne ti tiştin wê Allah Teala îdî belayê meztir wê bi ser me de bişêne. Evane însanê ji rê derketî ne weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin.